Ji bo hilbijartinên Herêma Kurdistana Iraqê çi amadekarî pêdivî ne? Daxwaz ji bo tomarên dengan li Iraqê û li herêmê jî çendê bi zehmet e? Xalid Ebas Serokê Komîsyona Serbixwe ya Hilbijartinan Ofîsa Duhokê rastewxwe ji Duhokê bi me re ye ka Xalid dem baş em dizanin kêşeyên siyasî hene û nakokiyên siyasî hene lê ji rûyê teknîkî ve yanî zehmetiyên li pêş hilbijartinan niha çi ne? Belê belê silav ev demê hea baş. Berayê ez pê xweşhal im ku ev rike pişikdar bûm digel televîzyona Dengê Amerîka hêviya em bişên di vê dîdarê de xismeta cenabê hewa bikeyn. Du kêşê di serekî hene bi rastî tano ke em bêjîn îtîfaq li ser nehatiye kirin ji layê layanê siyasî li Herêma Kurdistanê kêşa êkê here we ke Yasa hilbijartina çi şêwek bête derkirin? Wekî em zanin yasa pêştir ya Parlemanê Kurdistanê tê de Herêma Kurdistanê êk bazinê hilbijartina de bû. Ta nûke nakokî di navbera layanê siyasî de heye li Herêma Kurdistanê îtîfaq li ser hindê nehatiye kirin. Aye dîsan sîstemê êk bazineyî li Herêma Kurdistanê bête kirin yan jî bibite fire bazineyî wekî em bêjîn hilbijartinên Iraqê we nakokiya duwê. Ya ku di navbera dîsan layanê siyasî de hewe mesela em bêjîn meqaedê kota ye ta nûke îtîfaq li ser wê yekê nehatiye kirin kanê ew 11 kursiyên kota evê ku pêştir hatine dabeşkirin bi çi şêwek bêne dabeşkirin ser pêkhatiyên diyên Herêma Kurdistanê mîna em bêjîn Turkman û Mesîhî. Ev her du kêşe bi rastî bûbîne egerekê hindê ku ta nûke em bêjîn Hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê hatine paşê xistin. Kak Xalid, mesela daxwaz ji şindek layenan ku data we tomarên dengderan li herêmê û li Iraqê jî bi dest bikevin, hebin, amade bin. Ev e çendê bi zehmet e? Yanî ev e proseyekî bi zehmet e yan ne? Nexir mamosta, çi zehmetî tendê danîne. Tomarê di me dengderên em bêjîn Iraqê me sala 2021 tomareka gelek paqij ya hey. Wetanu ke update a wê tomarê em bêjîn heftiyana tête kirin ji layê komîsyonê ve we komîsyonê pêngavê gelek baş havitîne ku ev kesê em bêjîn navê wan mirî ji wê tomarê bêne der her dîsan dayikbûyên salên 2005 û 4 jî Hatine îdafekirin ser vê tomarê. Ez muteekid im eger. Kak Xalid hindek layenan guman heye li ser rastiya wan wan tomaran. Em ji bîr nekîn. Belê. Mamosta di sîstemê hilbijartinê çûyî de Iraqê eger hat û xwe dengê dengderî hebit yan nebit jî kes neşit dengê xwe pêşî ve bide. Wate ew sîstemê elektronî evê me bikarîne karta bayometrî û ev amîrê hatîne bikarînan ez belênê didem di helbijartinên sala 2021 de vê encûmenê nerê Iraqê de paqijtirîn helbijartin bi îşada Meclis Emni Duwelî, Îttîhad Ewropî, Yûnamî de hatîne destpakirin. Min pê bawer e û li vêrê dilniyabûnê deyne hemî lanê siyasî tomara dengderên Iraqê ya paqij e. Belê. Baş e Kak Xalid, eger hat û biryareke siyasî hate dan ji aliyê layenên siyasî ve ku hilbijartin bêne kirin, çend dem divêtin bi baweriya te wekû şerezayekî hilbijartina di Iraqê û Kurdistanê de heta ku amadekarî ji bo wan hilbijartina bê kirin, di kengî hûn dikarin hilbijartina encam bidin? Belê, mamosta ev e xweş pisyar e. Her hilbijartineka bête encamdan wekî tu zanî komîsyon cihekê tenfîdî ye. Tenha karê me yê serekî ew e ku em rabîn bi amadekirina karê hilbijartina her nûkirina tomara bayometrî weta encam têne ragihandin. Sê kerestên serekî me yê teyîn wek komîsyon pêdivî ye li ber destê me em bijîn bêne bêne terxankirin da ku em bişên hilbijartina bikin. Êk yasa hilbijartina We du bûdce pêdiviya bête terxankirin bo komîsyonê da ku komîsyon bişêt rêkarê xwe encam det. We kerestê sî ewa wexte komîsyon bi kêmasî pêdivî bi şeş heyva ye. Eger pitir jî bid baştir e lê hedê kêm şeş heyv 180 roj komîsyonê pêwîst in da ku hilbijartineka demokratîk destpayek bête encamdan. Baş e, baweriyek heye û hewlek jî heye bo hindî ku mesela dirêjkirina demê Parlemanê Herêma Kurdistanê ku niha li ser kar e, dibêjin ne yasayî ye û renga li Dadgeha Federalî dozek li ser wê bê vekirin. Yanî pirs pirsên siyasî hene lê eger hilbijartin neyên kirin wê çi çêbe? Yanî ev ev parlemanê herê bimîne wê yanî pêşbîniya çi tê kirin? Belê mamosta dawaya hatiye tomarkirin wekî min zanî li Dadgeha Federal ya Iraqê li dijî. Mawê dirêjkirina Parlemanê Kurdistanê we dawaya hatiye tecîlkirin bo heftê Şubatê. Bi rastî me pê xweş e we hemî lanê siyasî em îdagedar kirîn jî bo wê çendê ku hilbijartin hat banekirin sala çûyî de we ez wê bawerê me ku pitiriya em bêjin ehzabê siyasî li Herêma Kurdistanê digel hindê ne ku hilbijartin di ev sala de bihêne encamdan. Belê baş e ew bi kurtî ew fişar behsê fişara Amerîka li ser layanên siyasî tê kirin. Heta çendê yanî ew fişar niha wekû bêjin ew layanê bikevine jêr wê fişarê wê wê bi encamdana hilbijartina li demekî zû razî bin. Belê hefteya çûyî de min ve şandekê Emrîka seredana Herêma Kurdistanê kiriye we dupat li ser hindê kiriye. Her dîsa Cenîn Blaskhart nînera Neteweyên Yekgirtî li Iraqê tekîd li ser hindê kiriye li gel layanê siyasî ku hilbijartinê parlemanê Kurdistanê bihêne kirin wek fişar. Ez nabînim ku fişarek li ser herêmê heye belku herêm bi xwe hez diket we desthelata herêmê hez diket ku Hilbijartin di ev sala de bêhne kirin da ku parlemanekê nû bête hilbijartin bo Herêma Kurdistanê. Belê. Birêz Xalid Ebas, Serokê Komîsyona Serbixwe ya Hilbijartinan li Ofîsa Duhokê em gelekî spasiya te dikin. Zor spas.